Ku hûn dengê me bigihînin va dewletê navnetewî ku Tirkî bisekinînin. Yanî berê nav me hero şer û hero Tirkî jî mudaxela me dike. Elesas dibêje ez aşitiyê dixwazim, ez dixwazim bi aşitî mişkilê Kurda hel bikim. Ev çi teyareyî miseyer hero komkujiya pêk tîne ana 12 sivîl, zarok, jin, zilam heme şehîd xistine. Em dixwazin ku ev dewletê navnetewî bi navê demokratiyê ban xwe dikin ser Tirkî bisekinin û va teyarî miseyer ser Sûrî hilînin. Berê Sûrî nav yanî nav me tu dibînê bê çi çêbûye. Em jî em wek jin em qebûl nakin ku va tişta yanî bê miletê me komkujiya ji war çêke û bi hezara komkujiyê wilo çêkirine. Bi hezara zarok, sivîl, milet, bavê zaroka, dayikê zaroka bê zemb, bê ma eskerî ne. Ku eskerî bana me nê bigota belkî dîfaa xwe dike. Berê xwe dabana şerî kirbana me nê bigota berê miletê koçber in, berê ji reviyayî ji cê xwe, berê ji ber zilmayî reviyan ji Efrînê çûbûn Şehba, Şehba jî cê wan nema feqîra wê bi ku diherin mecbûr in wê seyarê xwe siwarê birevin çola kevin ew jî tê komkujiya ji war çê dike. Ev çi nîzam e, ev çi sîstem e, ev çi demokratî ye, ev çi îslam e. Dibêjin navê îslamê ban xwe dikin. Ê ku navê îslamê ban xwe ke zaroka nakuje. Etfalê biçûçik nakuje. Bera xwe bifikire dibêje Allah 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 û ka Allah Allah bûnayî. Wê her zaroka bikuje ev qebûl nabe em wek kesê Rojava em banga xwe digihînin hemû dinyayê ku ser Tirkî bisekinin û em jî wek jin em ê jî alîkariya wan bikin, em ê musaeda wan bikin heta ku em karibin û inşallah ku em bê şehîdkirin jî bera qemazalî ber welatê me û ber zarokê me û ber şehîdê me û ber va kesê sivîl de. Yani ji vê sibê de heta ana em ne ser şê xwe ne ew zarokê biçûçik hatine kuştin bi çi zembî çi kirine ma raştinî sîlah ma raştinî qumbela ma berê xwe dane wa ev çi cîrantî ye gerek newlo be gerek ew jî yani piçkî rehm têkev dilî wî de çima ewlo li va zaroka dike. Bi rastî di rewşa ku em tê derbas dibin rewşekî hesas e. Her çileya ku sala gitê dewleta Tirk bi êrîşê xwe ê hovane ku êrîşî gelê me dike, êrîşî bajarê me dike, êrîşî welatê me dike. Bi rastî yanî ev siyasetekî qirêj e ku îro dewleta Tirk pê re dibe. Ew a herî ku ev îro du roj sê roj qewimiye li Minbicê ev êrîşa ku li ser malbatekê 12 kes jin û zarok di nav de ixtiyar metzerak pêşiya çavê cîhanê bi giştî yanî dûrî pîvanên mirovahiyê ye. Dewleta Tirk tim û tim dixwaze jinê jî hedef bikire. Ji Lomanê jinê hedef dikire û şehîd dixe him bi museyeratê xwe û him êrîşên bejayî û ê li ser erdê. Bi rastî yanî jinê xwe isbat kiriye ji ber wê najikê tirsekî dilê dewleta Tirk û îro jin raci qilêşa xwe îro şer dike ev tirsa herî mezin ku îro di dilê dewleta Tirk de heye. Ji ber wê najikê yani bi rastî dewleta Tirk em dibêjin dewletekî dagirker ma jê pê wê yani çi bike xwe bi heyrana me bike naa dijminkî eşkere ye. Çi bê pêşiyayî na wê di heqê me û di heqê gelê Kurd wê bê wê bike. Lê ema gerek em jî kê em xwedî helwest bin di vê rewşa hesas de wekî jin jina Kurd ku li hemû cîhanê xwe isbat kiriye ku îro jina Rojavayê Kurdistanê bi hemû îmkan û derfetê xwe ku îro xwe isbat kiriye ser qadên eskerî, ser qadên siyasî ku îro xwe isbat kiriye û em ê tim û tim jî kê em ê xwedî helwest bin, em ê li dijî van êrîşên dewleta Tirk ku îro li hemberî me dimeşîne em ê xwedî helwest bin. Em dewleta Tirk em tu nikarî bi teyarê xwe û balefirên xwe tu îro tu îrada me bişkîne. Ji ber ku em jinekî îro bi fikrê Rêber Apo îro ku me em bûne şagirtên Rêber Apo. Yanî felsefa îna ji bo jinê jin dayî pêş, em ê jî kê em ê xwedî îrade, xwedî helwest, xwedî tekoşîn di vê rewşa ku aneke em tê derbas dibin, em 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 taxê xwe a herî girîng ji me re îro em takê taxê xwe em em parastina xwe bikin wekî hêzên cewherî jin bi rastî em ranazên Ji êvarî û heyanî sibê em li taxê xwe ne. Yekê nigê şopên xerîb, nigê xerîb derbasî taxê me bibe em qebûl nakin. Gerek em şiyar bin. Em li hemberî va êrîşa em xwedî helwestekî herî mezin bin.